Tem gibi. Evet. Sizlere helem de. Hüdapar olarak rutin ziyaretlerimize devam ediyoruz. Bu haftada İdil ilçemizin bazı köylerini ziyaret ettik. Halkımızın sesi olma adına kronikleşen bazı sorunlarına değinmeyi sorumluluk bildik. Ziyaret ettiğimiz birçok köy yolunun berbat olduğunu gördük. İlimizin ya da İdil ilçe mülki amirlerimizin özellikle Solak, Yarbaşı, Dirsekli ve buna benzer köyleri bizzat dolaşarak bu bozuk yollarda tur atarak oranın durumlarını görmeye davet ediyoruz. Köylere hizmet götürme noktasında birçok köyün maalesef kaderlerine terk edildiğini gördük. Verilen hizmetin adaletten ve hakkaniyetten yoksun olduğunu gözlemledik. Bazı köylerde köy içi yollar bile en ucra eve kadar parke taşlarıyla döşenmiş, asfaltlanmış. Hatta bazı köyün kenarında geçen derelerde bile ıslah çalışması yapılmış. Öbür yandan diğer köyler ise adeta kaderlerine terk edilmiş gibi. Örneğin 300 haneden fazla olan ve ilçe merkezine kuş bakışı 5 kilometre mesafede olan Tepeköy'ün köy içi bağlantı yollarının durumu maalesef işler acısıdır. Görmeleri için ilçe idarecilerini köy içinde bir tur atmaya da davet ediyoruz. Yetkililerin bir an önce var olan köy sorunlarının adilane bir şekilde çözmeye de davet ediyoruz. Sahiplenilsin, halkımıza bu hizmeti götürsünler. Ez Ali Bafima. Darxwazî ke me heye, darxwaziya me ev cada me dora gundê me gelek nexweşa, camekî xerîb tê mihvandarî heta tê gundê me diçin ji bo erebê xwe gelek nefret dikin, bijin rê we nexweşin, çawa erebê wel ser vê cadê dişixulin çin û tên, vêce gelek em pê mesulîyetin kî karibê ji me re ayîkarîkê bike, kî karibê destê xwe bidê destê me vê rêya me çêkim gelek memnûnin, kî vê bila ew bê darxwaziya me ev in. Ez ê bêjim em erebekê kirin 4 rojane û ereba me sevêrê dibe qerf xwe xirat bê bozan bor tamîra wê derkevin. Em nikayî tamîr kim hiç olmasaydı em nika araba bikir araba me nevulu rêya me nevulu îdem link çine de vê cada mazin nû kal wê de heta servîstê nû em çine hezex em çine bajir dîsa tekrar wê de rayne firaqî xwe em têne malî. Em gelek tangîne ji bo vê rê û ji bo varê me nexweşinê me tên heta ambulans me ve tên bêjem nayên çimanî bê cada nexweş ambulasê me dişkên felişin ji dêla ku 10 deqe werin saetekê heta tên gihine me heta çin gihine doktora ew nexweşê me gelek kevne son durûmê de gelek ne baş bin derem durûma we nexweş dibî gelek pîrek hene çine doğumî heta diçin gihine doğumî hema ew pîrek birê de doğum nakîn. Cada me nexweşe ambulans hêdî kotekê heta çê digihê cizîrê digihê hezexê wêce darxwaziya me ev e em dixwazin ku ev cadeka me çê bê vêlaq nejîn heta cakedî jî Xwedê Allah kerîm e. Em bêjine servîsekî hezexê li cizîrê kema biba gund bêje berya wan nikim ji dêla ku ez were 10 milyona ji we bisînim ez ê 100 milyonî ez ê li temîrata ereba xwe dim. خودی ریا اف 4-5 سالن ریا سوزدای چه کربانا ریا کولان و مجر کر محالو نها ملاطی گنده ما امزیو عربی مبخوا امی عربا چنو روزی جان اف 4-5 جام چنه هزاق جزیره و چنو تین و اورنجی مهنا و حاصل معلم چنو تین نها انسانیت بیدیش ما بقمیش بیانی بیچ چما ریا گنده و حال و ریا گنده ما نخوشا گوندی ماجی جهه سرنگه هي زحفة مثلا قصر علي دينو الفي برخيمة هي الويدري منطقة كيفية سيرانة جاب فير هيدي كيفن جي عنصاني جارك دي جادي ناين نقاولن شكو
رين نخوشا عربي ما مثلا أم با عربا بشوتين أمي حفتي هيف أمي شنا سر تعميرا عربي ما تعمير كن عندي عربي خرادكين وفجأة ما خدورش بفيري ده زحف شيء ما نخوش كيا مثلا بعدين عمبولاسة كي نخوش كي ما تشيد بي أم بعدين عمبولاسة حتى عمبولا عمبولاس 5 دقيقة ولا يقول ب 20 دقيقة تجي يقول ونخوشه ما كمان دون ما كان ولا نخوش ده إجباري كي مدري أبريا ما تشيبي ويتكي هبن خير أخوة وانا في ريا ما تشيكش مرة زحف قال كي باشا